Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş godarê nêje îro 18 Mijdarê 2025 sêşem li Brukselê saet 8 li Amedê de. Em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Li Qamişloyê bi hezaran kes ji bo azadiya Rêber Apo daketin qadan. Şêniyên bajarê Qamişlo, Tirbespiyê, Til Himiz û Amûdê piştgirî dan meşê. Meş bi dirûşmeya Dem dema azadiya Rêber Apoyê hat organîzekirin. Bi hezaran şênî ji Til Hemîsê heta çarxerêya Şehîd Sebe Behrat meşiya. Li qadê ji bo şehîdên doza azadiyê rêz hat girtin. Piştî rêzgirtinê endama Hevseroka Tevgera TEV-DEM'ê Remziye Mihemed axivî. Ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, Rêberê gelê mirovahiyê ku her tim aşîtî û aramî ji bo tevahî gelên bindest xwestiye, Rêberên ji bona azadiya gelan tekoşîn kirî, dayik û bavên xitiyar îro ji bo Rêber Apo serhildanê dikin, li vê qadê kom bûne. Ew in ê ku xwedî li Rêber Apo derbikevin. Sîwana Meclisên Jinên Êzidî, SMJ, kongreya xwe ya şeşan li Bielefeldê li dar xist. Kongreya ku şazdehê Mijdarê de hat pêkanîn, diyarî salvegera dehemîn a rizgarkirina Şengalê hat kirin. Piştî rêzgirtinê Hevseroka Nav Yek a Berdevka SMJ Sosin Kartal axivî got, Em xwe weke parçeyeke ji pêvajoya aştî û civaka demokratîk dibînin. Em li pişt rêberê xwe ne, li ser şopa şehîdên xwe ne. Sosin Kartal diyar kir ku ew ê ji bo karên pêşerojan komîn û meclîsên nû ava bikin û wiha dewam kir, Piştre siyasetmedar Felek Nûz Uca axivî got, Rêxistina jinên civaka êzidî girîng e. Pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin em weke sîwana meclîsên jinên êzidî ji aliyê nûbûnê ve ji xwe re weke peyameke dibînin. Rêber Apo girîngiyek mezin dide berxwedana jinên êzidî û pênûsek diyarî civaka êzidî kir. Rêber Apo dibêje vê berxwedanê, vê têkoşînê binivîsinin. Hûn destan destanan dinivîsinin, hûn vê pêvajoyê dinivîsinin. Ev pênûs wê ji bo civaka êzidî bibe rêxistinî û ronabûn. Weke civaka êzidî em ê di nava banga aştî û civaka demokratîk de cih bigirin û ji bo serkeftinê têkoşînê bikin. Çalakiya jinan a bi boneya 25 Mijdarê berdewam dike. Li herêma Botanê jin di çarçoveya çalakiyên 25 Mijdarê de li qadan e. Li Hezex û Cizra Botan bi jinan re civîn hat lidarxistin. Berdevka dem Partî Ayşegül Doğan li ser girîngiya rojê û banga Rêber Apo axivî got, Wê jin pêşengî ji vê pêvajoyê re bikin û pêşî li tundiyê bigirin. Tevgera Jinên Azad TJA jî li Şaredariya Navçeya Wanê Riya Armûşê pêşengehek vekir. Hevşaredara Bajarê Mezin a Wanê Neslihan Şedal jî di nav de gelek kes beşdarî merasima vekirinê bûn. Neslihan Şedal di vekirina pêşengê de axivî got, Piştî axivî. Piştî axaftinan jin bi tilîliyan ketin nava pêşengehê de. Di pêşengehê de wêne û kurtejiyana jinên di têkoşîna azadiya gelê Kurd de şehîd bûne tên nîşandan. Pêşengeh wê îro jî berdewam bike. Bi pêşeng. Tiya Rêxistina Dem Partiyê ya Rihayê û TJA'yê li navçeya Xelîliyê xebatên jinan hebû. Jin li qehwexaneyan geriyan û pirsgirêkên ku jin pê re rû bi rû dimînin vegotin. Hat gotin şîdeta ku jin pê re rû bi rû dimînin ne tenê pirsgirêka jinê ye, pirsgirêka bingehîn a civakê ye jî û bal kişand li ser girîngiya rê û rêbazên têkoşîna li dijî şîdetê. Her wiha derbarê pêvajoyê de jî axaftin hatin kirin û bal kişand li ser rola jinê ya di pêvajoyê de. TJA di çarçoveya 25 Mijdarê de li navçeya Panosa Agirî bi jinan re civiya. Aktîvîsta TJA Dîlan Başboğa li vir axivî û bal kişand ser têkoşîna jinan a li dijî tundiyê. Li Amedê jî Meclisa Jinan a Keskê bernameya çalakiyên xwe eşkere kirin. Beriya eşkerekirina bernameyê daxuyaniyek hat dayîn hat gotin ji bo Rojîn Kabaîş û hemû jinên hatine kuştin em ê daxwaza edaletê heta dawiyê bikin. Bernameya çalakiyan jî bi vî rengî hat ragihandin. 18 Mijdarê em ê ji jinên girtî re kartên piştevaniyê rê bikin. Ango îro dest pê dike. 20 Mijdarê em ê li pêşiya Dadgeha Cizîrê li dijî destdirêjiya li ser zarokan tê kirin dengê xwe derxînin. 22 Mijdarê em ê serdana dayikên Şemiyê bikin. 23 Mijdarê em ê tûra bisikletê ya jinan ji Parka Koşuyoluyê ber bi Meydana Şêx Seyîd ve li dar bixin. 25 Mijdarê em ê weke pêkhatiya Platforma Jinan a Dîcle Amedê meşa 25 Mijdarê li dar bixin. Aktîvîsta TJA û Hevşaredara Cizîrê ya Berê Bêrîvan Kutlu jiyana xwe ji dest da. Bêrîvan Kutlu ev demek e ji ber nexweşiya pêncişêrê tedawî dîtin. Zêdetirî pênc meh bûn li dijî nexweşiyê têdikoşiya û dihat dermankirin. Siyasetvana jin li beşa onkolojiyê ya nexweşxaneya Balçalıya Edeneyê dihat tedawîkirin. Cenazeyê Bêrîvan Kutlu wê îro li gundê Navyan a navçeya Şirnexê Silopiya were veşartin. Bêrîvan Kutlu di sala 1981 an de li gundê Navyan a Şirnexê hatiye dinê. Ji sala 2002 an ve bi xebatên HDP'ê di nava têkoşîna azadiya gelê Kurd de xebatên siyasî cih girt. Kutlu di hilbijartina xwe jî ya sala 2014 an de li bajarokê Dêrgulê yê Şirnexê bû hevşaredar. Di hilbijartina xwe cihî ya Sûriyekê Adara 2019 an de bû hevşaredara Cizîrê. Di her du serdemên ku hevşaredar bû ji erkê hate girtin û li şûna wê qeyûm hate tayînkirin. Bêrîvan Kutlu piştre di nava TJA'yê de xebatên xwe dewam kirin. Em ne Tirk in. Hevserokên Dem Partiyê ji bo wefata Bêrîvan Kutlu peyama sersaxiyê dan. Hevserokê Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhan li ser hesaban xwe ya medya dîjîtal ji bo Bêrîvan Kutlu peyama sersaxiyê dan. Tuncer Bakırhan diyar kir ku Bêrîvan Kutlu di refên herî pêş ên têkoşîna azadiya jinê de cih girtiye û got, Bêrîvan bi şopa ku li her qedemeya Partiya me de li dû xwe hiştiye nîşaneya bawerî û fedakariyê ye. Di hevdîtina me ya beriya niha bi hefteyekê de bê rawestan hê jî behsa têkoşînê dikir. Digot berxwedan jiyan e ev gotinên wê êdî emanetê me ye. Tülay Hatîmoğulları jî di peyama xwe de bal kişand ser keda mezin a Bêrîvan Kutlu ku di temenê xwe yê ciwan de nîşan daye û got, Bêrîvan di her zereya têkoşîna rizgariya gelan û têkoşîna azadiya jinê de hebû. Têkoşîna me wê bi tiştê ew tevlî me kiriye mezintir bikin. Aktîvîstê Kurd Mehmet Karaca beriya bi saleke li paytexta Almanya Berlînê hatibû girtin, şevî din hat berdan. Mehmet Karaca 21 Mijdara 2024 an li paytexta Almanya Berlînê bi hinceta endamtiya PKK hatibû girtin. Duh danê êvarê ji girtîgeha Moabît a Berlînê hat berdan. Nûnerên rêxistinên sivîl, xizmên Karaca û gelek kes li ber girtîgehê kom bûn û Mehmet Karaca bi çepikan pêşwazî kirin. Mehmet Karaca spasiya sazî û kesên ku piştgirî dane wî kir û diyar kir ku di rojên pêş de wê derbarê pêvajoya hiqûqî de daxuyaniyeke berfireh bide. Encamên dawî yên hilbijartinên Iraqê hatin ragihandin. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinê ya Iraqê encamên dawî yên hilbijartina parlamentoyê eşkere kir. Komîsyonê destnîşan kir ku li Kurdistanê rêjeya beşdariya dengdaran li Hewlêrê 71.65% bû, li Kerkûkê jî 65.02%, li Silêmaniyê 60.15% û li Duhokê jî 77.47% bû. Li gorî dengên hatine bidestxistin wiha ye, KDP 21 kursî, YNK 15 kursî, Eniya Helwest du kursî, Tevgera Nifşê Nû şeş kursî, Partiya Teqedûm sê kursî, Eniya Tirkmeniya Iraqê du kursî, Hevpeymaniya Erebî ya Kerkûkê yek kursî, Hevpeymaniya Berdewamiyê yek kursî, Yekgirtiya Îslamî çar kursî bi dest xistine. Rojavayê Siwêdayê bi çekên giran tê topbarankirin. Ajansa Nûçeyan ANHA'yê ragihand ku gundê Necran yê gundê Rojavayê Siwêdayê bi çekên giran tê topbarankirin. Ajansê da zanîn ku tu agahiyên derbarê windahiyên mirovî yan jî birîndaran de nehatiye bidestxistin. Ajansê got ku di du rojên berê de li gundên Bakur Rojhilat û bajarê Siwêdayê hêzên desthilatdariya demkî û komên çekdar ên girêdayî wan êrîşî bajarokê Mecdelê kirine. Lê hêzên parêzvanên nîştimanî yên Siwêdayê bersiv dane komên çete û ew paş de dane revandin. Belê godan ji Bêrîvan Kutlu jina berxwedêr a Cîzra Botanê bû. Ji bilî xebatên xwe yên siyasî bi dengê xwe yê nazik jî çanda gelê Kurd diparast. Em jî bi hin stranên wê gotin xatirê xwe ji we dixwazin. Em dîsa dibêjin serê malbat û gelê Kurd sax be. Em ne Tirk in, em Kurd in, em Kurd hatine dinyayê, em ê Kurd bimirin jî. Ecdadê we nekariye me xilas bike, hûn jî yê nekarin me biqidînin. Ez dibêjim heya serkeftinê berxweda, silav û rêz dubare ji Cizîra Bûta hûn here bin. Delal qurban min got rêga çiyayê Kurdistanê lo tev bi kursî. Lê lê yadê hecî hato minê delala dilê lo xwe jê pirsî. Wele heciya delala dilê min nas neke didan zêra lo lê tirsî. Ax delal delal tu biçûka min î. Delal qurban wezê biçi cizra bû talê sûka tarî. Delal heyran wezê bistînê destmalekê lo kesko morî. Lê lê yadê wezê rêkê serê çiyayê Kurdistanê ji delalîka dilê xwe re lo çiyayê jorî ye. Ax delal delal tu biçûka min î. Hazira vê ji malên bega dil nobê jin ziravê. Hazira vê ji malê bega dil nabê jin ziravê. Reşike zî li ser kêleka dil nabê jin ziravê. Reşke zî ser kelega dil nabê jin ziravê. Û gelê xwe dê bim heneka dil nabê jin ziravê. La mîro tej dihê o, la bego tej dihê o. Lo mîro tej dihê o, hekîmo tej dihê o. Mîro şîr gerê da, berda li ser bejnê o. Mîro şîr gerê da, berda ser bejnê o. Heyfa keçên Kurda, mane li.